Hasan. Xudra buhayî û alem feqîr in. Yanî bacanê sor bi cimle em bi deha dikirin bi niha bi heşt û nîva em dikirin û xera dibe. Alem feqîr in, belengaz in, tişkî wan tune bikirin. Xera dibe em dirijînin û em pê dixesirin û alem jî tune yî. Wellahî bi serê te û bi serê min gelek miletê me heyî heqê ribtak nan bar tune di vê Qamişlo de. Dê zibûn ya bo heyran û tune ne. Nikarin bikirin feqîran. Yanî bên bikirin jî nîv kîlo bacanê bikirin, nîv kîlo xiyarê bikirin ji bo fitûra xwe feqîran. Hesbî Allah û ni'mel wekîl. Ê bi xwedê li gor zirûfê ana baş es'ar baş in. Sûka ereboka es'arê wan baş in. Bi nisbê yanî ji dikanê ê nav hara wan es'arê wan baş in. Ê bi xwedê yanî zirûf jî zirûfê ana jî yanî ê wan jî ne zembê wan e, ê wan jî rê girtîne ev zirûfê em tê de ana yanî ê wan jî ne zembê wan in. Sedema wê bîdaet biha ye, hereke kêm e, wedayê bê derê jî ne gelkî wilo xweş e, tirsê de heye. Mana carna dibînin teqînin jî çêdibin. Ji ber vî tiştî hereka me pişkî kêm e û kenis bêj bîdaetê re welleh bîdaet berî niha ka baş dihat. Sebebê bihabûna wêna jî nayê şehn tune. Çiqa ku erzan bê ji me re baş e. Yanî ana em bînin ser xwe rojê 200,000 nema têra me dike. Bihesibîne pakêtê xwe û mesrûfa xwe nî malê Xwedê 200,000 têra me nake. Erê welleh. Ji ber wilo ev tiştê hanê tesîrê şixulê me jî dike û li me jî dike. Ji ber wilo pişkî bihabûn çêdibe. Xwedê kurê min ewilî piçkî baştir ji rojiyê bû. Yanî her rojiyê xirabtir bû. Yanî carê me kîlo meselen bacanê sor me bi heşta dikirî, me bi şeşa dikirî, me bi pênca dikirî. Îro ro bi duwazdeha ye. Yanî ka va ê min dikarim bikirim. Ê zarok kêm li derve ne. Ew ê 200 wereqa kêm şiyên. Ka xelkê ê zarokiya ne li derve bin wî kayî çilo kin. Ê ê ka ev feqîra kayî çi xumayî axê bixwin. Sedema ne vê ticar in. Makîne. Ev ticar in xelkê wilo ji hev dixin. Nexwe feqîra me ka zembê va çi ye? Yan ev jî hezar wereqekî xwe bavêjin serî. Ma ne wilo kurê min. Wextê ku me nexwe fê dawa çê ma ew jî weke me feqîr in hatine biriziqin bo rizqê zarokê xwe. Hê wextê ku neşixulin fêdeke xwe nebin ka ew jî wê çilo bixwin. Ew jî weke me ne. Gazna me ne ji van e. Gazna me ji ticarê mezin e. Xeyaxî ber ew jî wek salfa va hezar weqî we fêde tê keviyê. Milet feqîr e, alem feqîr e yanî hemû kurmancê hev in. Ê kesî xerîb nav me de nîne. Em hemû em welatek in, welatek in. Çima hûn vê tehdê li xelkê dikin? Alem feqîr in welleh xelk wellehî mal in jî hene. Belkî nan ji heqê nan jî nîne. Gine ji vê alîkariya Mesûdê Berzanî û Xwedê emrî dirêj ke. Xwedê hinek jî hene nan tineyî bixwin. Ê ka ma sebeb ka ka em çi bikin yanî? Em xwe bikujin? Es'ar, es'ar bi nisbet ji miletê me re ji ber miletê me miletekî aneka feqîrê gelek zilm dîtin û gelek zorî dîtin zanê. Es'ar ji wan re gelekî buhayî. Yanî nema tiştek tê kirîn. Yanî a erzanî herî erzan îro li sûkê yanî heft heşt hezar ayî. A herî erzan a herî erzan betatê betatê heft heşt hezar e. Bacan îro giyayî 15 hezar e. Yanî em naxwazin kişa em em yanî bi tefsîl bêjin ino ev biqasî ev biqasî bes gelekî gelekî ji milet re giran e. Ji ber vê yekê anaka nêviyê milet anaka danake bi sûkê ji ber mar tune yê bên sûkê jî hesabê wan û sûkê bi hevdu dernakeve. Nikarin bikirin. Li malê dimînin nikarin bikirin. Xwedî xêr ra tiştek da wan da wan neda wan wê birçî mînê. Xaseten di vê rojiyê de jî yanî yanî 12 saeta wek dibêje ev kesê di malê de mile zanê birçî ne. Bes nikarin xirat gelekî buhanê. Îja sedema wê çi ye? Zanê kêmbûna yanî mesela xidra gelekî kêm tê Qamişlo, fêkî gelek tê Qamişlo. Sedema wê çi ye? Ewana ser ticara dimînin bê kala ew mesela wan çi ye? Ji wan re nayê yan ja tişkî din heye meselen belkî girêdayî meselen herba Îranê jî meselen girêdayî bê. Tiştên jê berê ji Îranê jî ji me re dihatin, kemiyek baş dihatin alemê yanî baş bûn es'ar wê çaxê pişkê baş bûn. Berê ez zan bi hebkî babû jî tê de hebû lê ne bis wek anaka. Anaka yanî bi carekê yanî milet nema kar bikire. Yanî em sibê heya êvarî li vir dimînin her yek ji me yanî çi tîne? Ne deh kîlo betat bî, ne deh kîlo xiyarê, ne deh kîlo behcanê. Yanî her wek dibêjî qelemekê em ne deh kîlo hatînin sê çar roja bi mer xelas nabe. Alem nikarin bikirin, milet nikarin bikirin. Feqîr e, muar tune ye. Ji Xwedê Teala zanê hema muînçiyê vî miletî bê. Înşaallah û hema zanê xweşî têkeve welatê me û es'ar bibin munasib û feqîr jî karibin karibin îdara mala xwe jî bikin. Û em hêvî ne jî ji kîjan însanê ma êg maldêr mal perê wan hebin alîkariyê ji feqîrar bikin ji ber xirat anaka feqîr hene nikare bikin hesreta wan bacanek perçiqî ne bacanek paqij alîkariyê bi wan bike û saeta we xweş.